Wellahî destpêkê 20 sal damezrandina Yekîtî Kongreyê Netewî Kurd li hemû layenê siyasî û hemû Kurdekan pîroz dikim. Tiştê here pîroz li nav Kurdewariya me de li her çar parçe û hemî cîhanê nav Kurda de tenha Kongira Netewî Kurd e. Eger Kongira Netewî Kurd nehête bestin yanî nehête daxistin û filan Karê Kurda 20 sal û bi sih sal dî jî şoreşê bikin îlleh dîmahiya wê yek rêziya miletê Kurd e. Hindî kongre nehête wê dîkinê dagîrkeriya dijmina wekî Tirkê faşist wekî Îrana gur be gur dê berdewam bî li ser xaka Kurdistanê çi rojhelat çi bakur çi rojava çi başûr çunku em bi çavê xwe dibînîn. Rojane berdewama dagîrkeriya dewleta Tirk taybet ya faşist. Mixabin hemî layenê siyasî heta vê gavê kok nebûne. Kongira Netewî Kurd karê wan, xebata wan, têkoşana wan van 20 sala berdewamiya wan ew e ku partê siyasî, layenê siyasî bînine ser mêzeka guftûgoyê destê biratiyê bikin têk de. Heta Kongira Netewî Kurd nehête bestin û destê biratiyê nekin têk de. Hîç bi rengekî dîtina min Kurdistan azad nabîtin û bi taybetî jî azadiya Başûr bila kes nebêjît em ê di azadiyê de hîç azadî di Başûr de nîne. Heta wek rehmetî berêz Mam Celalî gotî heta Kurdistana Bakur azad nebî Başûr azad nabîtin û daxwaza serkeftinê bo Kongira Netewî dixwazim. Hêvîdar im yek rêziya miletê Kurd bihêt biparastin. Ev layenê siyasî heta vê gayê xwe da li gel xwînmêjên miletê Kurd dijminan. Ew layenê siyasî jî bizivirin nav netewa xwe, bizivirin nav kurdewariya xwe. Xwîna van şehîda, van pêşmerga, van qaremana belaş neçîtin û serkeftin, serkeftin, serçav. Vê qonaxa nûçe bo vî wextê nûçe bêt hêzên başûr bizanin û baş bizanin guhê xwe vekin. Xwe ker û lal nekin. Xulamîniya dijminan nekin. Evro ke milyona Kurda şehîdê dan heta ev çiyane ava bûy. Wextê ev çiyane tiştek lê bihêt dîrok rehmê bi kesê nabe. Dê çine zibildana tarîxê de. Vêt miletê Kurd êk bîn. Êkbûn tenha hela miletê Kurd e. Kes mecbûr nîne xizmeta me bike. Divêt em xizmeta gelê xwe bikin. Divêt em rûmeta miletê xwe biparêzîn. Divêt em xaka xwe biparêzîn. Ev xaka Tirkê dagîrker tê pistala xwe pîs ser danî, me hezaran şehîdê danî. Bavên me, bapîrên me, ecdadên me şehîdê ser vê axê danî. Ev ne axeka hinda bi qîmet e her xêriyek ji Îstanbulê re bî bihêt pêlava xwe danî te ser van bera. Her berekî me şehîdê kir bin dan. 61 sal emrê min e em ê şoreşê de û xebatê de û vî wezî de.